Hevkarê me Omer Sonmez bi me re dibe. Omer dem baş, ev konferanse hindek me jê veguhest gotar jî tê de hebûn. Zêdetir behsa çi tê de tê kirin kerem ke ji me re bêje. Belê dem baş Cafer, wekî ku te jî behs kir, Lijneya Rêveberiyên Demokratîk ên Herêmî ya dem Partî îro di duyê mijdarê li Navenda Çand û Hunerê ya Cem Karaca ya navçeya Bakirkoya Stenbolê konferanseke girîng li ser bi sernavê Konferansa Demokrasiya Herêmî li dar dixe. Di konferansê de li ser du mijarên sereke tê rawestandin, yek jî aştiya bajaran û her wiha ya dinê jî pergala qeyûman tê axaftin. Hevserokê Giştî yê dem Partiyê Tuncer Bakirhan ji xwe di destpêka konferansê de gotarekî pêşkêş kir û got ku ger aştî çêbibe lazim e ku êdî pergala qeyûman ji holê bê rakirin û her wiha ew hevşarêdanên me yên girtî jî û her wiha hevşarêdanên me yên ku ji kar hatine dûrxistin lazim e ku vegerin ser karê xwe. Di vê konferansê de yek ji girîngiya vê konferansê jî ev e ku wê Serokbajarê CHP'ê yê Stenbolê Ozgur Çelik jî ku li dewsa wî jî qeyûm hatibû destnîşankirin ew jî wê beşdar bibe. Niha li gel min cîgirê hevserokê dem Partiyê û her wiha berpirsê rêveberiyên demokratîk ên herêmî yê dem Partiyê birêz Mehmet Ruştu Tiryakî heye. Em ê li gel wî biaxivin. Birêz hûn bi xêr hatin. Em bêjin di destpêka ku em behsa konferansê bikin. Niha Wezîrê Karên Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan li Bexdayê ye li gel hev postê xwe civiya. Mijareke sereke jî pêvajoya çareserî û vekişîna PKK'ê dibêje lazim e ku ev pêvajo biçe serî û pkk jî xwe ji Iraqê jî û ji Herêma Kurdistanê jî vekişîne. Bi giştî hûn vê serdana Hakan Fîdan hûn çawa dibînin di çarçoveya pêvajoya heyî ya pêvajoya aştî û çareseriyê de? Ez ber her tiştê temaşevana birêzdarî silav dikim. Çûna birêz Hakan Fîdan ez dikarim viya bêjim. Hêviya me ew e ku ji bo çareseriyê pirsgirêka Kurd li wê derê be, ji bo çareseriya û dawîkirina şer li wê derê be. Min hêj nexwendiye, min godarî jî nekir, axaftina wî de çi heye çi tune, belê ez dikarim wiya bêjim, eger gotibe pkk ji Tirkiye xwe kişandiye bile ji Iraqê jî vekişîne, ev ya tê fehmkirin, lê belê hêviya me ew e ku li Tirkiye hinek qanûn, hinek yasa, hinek zagon bên guhartin. Pêşiya PKK'ya vekin ku bikaribin werin Tirkiye, yên ku li hundirû ne bikaribin derkevin derva, yên ku şerwan in bikaribin werin bajara tev li siyasetê demokratîk bibin, yên ku li dervayê welat in jî li Ewropa yan li dewletê din an dijîn, li welatê din an dijîn ew jî bikaribin werin Tirkiye. Yan hêviya me ew e eger akp û MHP hikûmeta Tirkiye di vî meseleyê de gavekî bavêje, zagonekî, qanûnekî, yasakî bê guhartin, ez bawer dikim ew ê mesele ji binî bê çareserkirin. Hêviya me jî ew e, daxwaziya me jî ew e, bila qanûnekî derxin ku yên ku ser navê PKK'ê xebat meşandine. Ev dikare bibe çekdarî, ev dikare bibe bi rengekî din. Ew bile bikaribin tev li siyaseta Tirkiyeyê bibin. Hêviya me ew e. Niha beriya sê rojan heyeta we ya Îmraliyê li gel Serokkomarê Tirkiyê Birêz Erdogan re hevdîtineke pêk anî. Sibê jî wê biçin li girava Îmraliyê heyet wê bi Rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan re jî hevdîtineke pêk bînin. Ji vir û şûnda piştê serdana doh sibê biborin. Hûn çaverê çi dikin ku êdî Serokkomarê Tirkiyê Erdogan jî dibêje hevdîtinekî gelekî bi hêvî bû, gelekî baş bû wê hin tiştên xweş wê çêbibe. Ew tiştên xweş mebest çi ye? Ew yasayên vegerandina endamên PKK'yê, derxistina Rêberê pkk Abdullah Ocalan çi ye li gorî we? Yanî hinek tişt heye bên guhartin. Em dikarin viya bêjin. Komîsyona ku li Parlamentoyê Tirkiye hatiye avakirin, em dikarin bêjin xebata wî dawî bûye. Tenê di Heftekî pêşiya me birêz Îbrahîm Kalınê bê guhdarkirin. Pey vî guhdarkirinê jî ew ê rapor bê nivîsandin. Her partî wê pêşniyara xwe bîne ziman. Komîsyon jî ew ê raporê dawî binivîsîne. Ev rapor ew ê bişînin serokên parlamentoyê û komîsyona. Komîsyon kîjan komîsyon hêj nediyar e. Hinek qanûna vê çêkirin. Di van qanûna jî qanûna yasa a yekemîn ew e ku min berê vêga got. Yanî bikaribin yên ku ser navê PKK xebat meşandine, yên ku di nav PKK de ne bikaribin werin Tirkiye. Hêviya me ew e. Lê belê bes ev ya ji bo meselê çareserkirina meselê Kurda têr nake em jî zanin. Yanî meselê Kurda ne tenê yên ku li hundirû yan yên ku koçberiyê de yên ku nav PKK'ê de cî girtine bikaribin tev li siyasetê bînin bibin nîne. Yanî meselê Kurda ji vî mestir e. Hêviya me ew e ku di pêşerojê de Pey ku ev yasa, ev qanûn ketin meriyetê, pey de ji bo van mesela jî hinek xebat bê meşandin. Hêviya me ew e ku di vî meseleyê de yanî ji axaftina Serokkomarê Tirkiye Birêz Erdogan wisa tê fehmkirin, ji bo vî meseleyê hem çûna komîsyonê, Hem çêkirina hinekî yasayê ew hinekî gav bê avêtin hêviya me we. Niha foksa vê konferansê jî rakirina qeyûman e. Hûn li bendê nin ku êdî pergala qeyûman bi temamî bê rakirin û her wiha ew qanûn jî bê guhertin. Qanûn lewra ew erk dide Wezareta Navxwe ya Tirkiyeyê ku karibe qeyûman destnîşan bike li ser şaredariyan. Di vê de gelo geşedanekî heye hûn hêvîdar in ku êdî qeyûm bi temamî bê rakirin? Yanî ez viya bêjim, vêga li Tirkiye tu siyasî partî, tu sazî, tu rêxistin tune ku yanî belkî em bêjin wek Partiya Ümit Özdağ û İyi Partî ew jî tam ne li pey wî ne. Lê belê li Tirkiye temamê sazî, temamê rêxistin, temamê partî nerazîbûnê xwe tînin ziman. Dibên bile pergala qayyûma bê dawîkirin. Yanî em jî viya dibêjin, MHP jî viya dibêje, hine di nav AKP'ê de siyaset dimeşînin ew jî dibêjin, partiyên muxalefetê jî bi tevahî viya dibêjin û saziyên demokratîk jî, rêxistinên demokratîk jî ew jî viya tînin ziman. Yanî ev ya hêviya em dikarin bêjin temamê her kesî ye. Ji ber wî lazim e ev pergal bê guhartin. Yanî pergala qeyûma bê dawîkirin. Hêviya gel heye, hêviya me heye. Erê rast e, pey ku ev pêvajo, ev prose dest pê kiriye, em bêjin avêtina qeyûma sekiniye. Yanî demekî ye desthilater qeyûm navêje ser şaredariya Kurda lê belê yên ku hatine avêtin jî wana hêj ji wezîfe xwe hatine dûrkirin yan walî yan qeymeqam li ewkê li xwediyê şaredariyan em bêjin. Lazim ev ya dawî bibe. Ji bo vî qanûnekî jî ne lazim e. Yanî desthilatdar em bêjin wezaretê karê hundir tiştekî neke jî ev mesele wê çareser be. Du mehê carek, sê mehê carek ew ê dîsa biryarekê bistînin ji bo dûrkirinê. Eger Wezaretê Karê Hundir biryarekî nestîne, tiştekî nestîne ew ê birêz wek Ahmet Türk, wek Gülistan Sönük, wek Abdullah Zeydan, Neslihan Şedal, Devrîm Demîr û temamê hevalên me ew ê werin ser wezîfe xwe. Hêviya me ew e. Baş zor spas. Li gel me cîgirê hevserokê dem Partî Mehmet Ruştu Tiryakî hebû. Niha wekî ku me got konferans derdora deh û nîvan de dest pê kir. Tuncer Bakirhan hevserokê dem Partî gotara kî pêşkêş kir. Li wê de bangewazî li desthilata Tirkiyeyê jî kir. Niha rûniştina yekem ya konferansê berdewam dike. Piştî nîvrojî wê duyemîn rûniştin wê dest pê bike. Li wê derê jî hevşaredara Wanê Neslihan Şedal û her wiha serokbajarê CHP'ê yê Stenbolê Ozgur Çelik jî wê gotaran pêşkêş bikin. Gelek spas Omer Solmaz ji Stenbolê.